Çima zehmetî li pêşiya vê rêkeftinê heye ku heta niha dorpêç ser Kobanê nehatiye rakirin, vegera koçberan, aliyê em bêjin girêdayî mafê Kurdan yanî gelek xalên girîngî ku gerek e niha hatibana çareserkirin ema dereng ma pirsgirêk çi ye? Rastî hişmendiya hikûmetê qet di warê pratîk de peyda nabe û hişmendiyek peyda dibe tenê yek alî gok Sûriye hikûm bike ew îman bi Sûriyaya pirreng qet nayê û îmana wan mutleq bi mafê pêkhateyê Sûrî bi giştî nayê yanî ji îro em bibêjin îro çendî em bibêjin îro bajarê Kobanê rast yanî nasnamayê nasnameyekî Kurdî ye lê ew bajarekî Sûrî bi giştî heya anha di warê dorpêçkirinê de derbas dibe yanî îro heya ana ew heya em bibêjin qedexeya çûn û hatinê û ew rê hatine girtin li ser Kobanê nehatiye rakirin. Yanî ev hişmendiya vê hikûmetê tiştê li cem wê peyda dibe qet ew ne yanî ku qenaetê ku mafê pêkhateya di hundirê Sûrî de heye. Ew îro li xwe dinerin yanî mîna dewleta Tirkî yanî eynî ew hişmendî îro li Sûriyeyê hikûm dike û ji xwe destê dewleta Tirkî di hundirê vê hikûmetê zêde peyda dibe jî bi vê hişmendiyê li tek aliyî tenê dinerin ku ew dikarin hikûm bikin.